Dem baş temaşevanê hêja bernameyê me Serhedê mijara me îro me berê xwe da Îdira Rengîn. Em niha hatine gundê Zorê lê em ê tev binêrin gelo gundê Zorê ça ne gundekî çito ye. Xalo merheba ji te re navê te? Merheba sağ ol navim Musa. Xalê Musa. Me gulê me Îdirê rûdinim. Anî vî 30 sal ez vî işî dikim. Ez urim mirim tînim dirweşim, penêr dikirim, rûn dikirim. Ez tînim Îdirê Îdirê de dirweşim. Û gun fîra de ez dikirim û gun fîra de jî dirweşim. Alê millet re em geçim vî qirayî dikin. Lê xalo tu söz re tu nav gundê Îdirê digerî van tişta dirfoşî tê îro çend gunda bigerî? Wala îro sadece ev ye gundekî din jî em xelas kin herin. Du gunda. Lê tu dije 30 sal e vî şoxlê re mijûl im. Gelo ku tu berê xwe didî gundekî îro tu hatî gundê Zorê tu zanî îro Vî gundî de kî çito tiştî bistîne? Em giş zanin. Gi mişteriye me ne. Bellî başî em tênê eşya distîn çin. Ewna tênê eşya em zanê yê çi bistînin. Gişka tu teko teko nas dikî tu zanî kî. Zara çika nas dikim. Gişka nas dikim. Mezine vî gundî, çûke vî gundî gişkî nas dikim. Bitûne çevre Îdirê, Tuzca, Aralık gişka liv liv nas dikim. Lê xalo ev gundana Gundê berê ne. Ku tu herî gundekî bimînî tu zanî ew gunda tu çayê vedixwî, nîn dixwî. Serî hazir ke hurmetkar in. Hurmetkar me ve re çayê tînin, nan jî tînin, misafir, pervanlî ne jî mesela hurmeta me re bol digirin. Me ve kurexê jî enî jî gunda zewcan par dawetê kir. Çi çax dawet bû? Par dawetê min kir. Me jî gelek gulî jî qezayî gunda Tuzcî ye, min re zewcan, am kurve dayîn qîzek jî heye. Eser xêr û xweşiyê be. Rama Xwedê dê bavê te be. Helo naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te ava. Sağ ol. Teşekkür te jî dikim. Ser çavan radine. Xatirê te. Ser çavan min radine. Sağ ol. Merhaba ji te re navê te xêr. Navê min Ehmed e. Lê kekê Ehmed min dûr va dît tu karekî re mijûlî. Gelo te çima ev kevir mewrana derxiste tê bê çi bikî? Wele vî kara em dikin bêmena bihara dibe çamûr. Herî bêmena zêde çêdibe. Em bûya çê dikin bira herî çê nebe. Em me îdir hilda aniye wê derê. Te îdirê ev kevrana top kirin anîne? Miletê me dize Ehmed diziye. Esa dibêjin. Çima ava rêya çêbiye lom. Gunê me hestiye înê dibêje gunê me hestiye me. Ew tişkî nîne rê çêbiye tu ji ber derê xwe çê dikî. Ber derê çê Kevra çi bikî ev kevrana? Kevir bo aniye erê me ne aniye lom be dibêjim. Lê te hanîne tu ber derê xwe xwe re çêdikî te çi? Îdirê weniye ew me motora xwe îdirê weniye ew jî xetê doğal gazê hinda mala me derbas dibin yên de radikirin davîtine çopê me jî top kir da ser re xistin ereba xwe anî. Lê ez kekê Ehmed piş xwe dinêrim gi çewalê zîlî ne jê re me em wisa dojin dojin çi? Nêrin tê hane çewalê tezî çewalê ew ne balgî ne. Peki ew belgena kê çêkirine? Balgena ciya min e rehmetî çêdikirin. Ew xwe destê xwe ciya te dayika te çêkirine. Xwe destê xwe çêkirine. Nika cem te zêde qîmetê wan heye ne wisa? Tabî cem zêde hem bona xatirê ciya me hem de yekî nê Pir baş têne xanî. Esene rast e hela re. Nikare merî yani çiqa pere bidê ew. Rast e esene. Lê kulav jî ez dibinim. Helê îdirê kulav hene. Rast e esene. Ew keçecî ne. Me demena berx diberîn liba henda keçecî wilo çêdikim ey heqî didoy. Lê kulav helê çêdibin gelo îdirê? Hê çêdibe eyne devam dike ser. Kulavcî hene nav îdirê ne Heye heye çêdibe insan. Lê kêkî naskirina te ez pir kêfxweş bûm te re qewet be. Çayeke me bixe paşê here. Mala te ava me çay vexwar. Te xwar te ser çayê me. Merhaba ji te re navê te xêr? Helîme. Xwişka Helîme. Me dûr van yêrek xwişka Helîme xwe re kartol kelandine. Me got em tev xwişka xwe ne kartola bixwin. Mala te ya va. Spas dikim boy kartola. Lê evî hemîsa te gelo Gedê min e. Gedê te ye. Gedê te herî piçûk zaro te ev e? Erê herî piçûk ev e. Çend zarokê te hene? 5 hev in. Herî piçûk ev e. Erê. Yê mezin çend salî ye? Yê mezin keçika min e 20 salî ye. Ha, 20 sal. Ev çend salî ye? Ew jî 4 salî ye. Çar. E. Zêde ye. Tu em emrê te hemû vî gundî de derbas bû? Em Îdirê bûn jî. Ez wextê evlenmiş bûm ji em hatine vira gund. Erê. Yanî gundê me ya boncî nîne. Gundê Lê vî bostanê tu çiqa kartola lê hildidî? Wele de ya me ava beşko çandiye. Vêya da torbe nîvek falan tê. Torbe nîvek. Erê. Em bütün zivistanê wê re derbas dikin yanî. Ber ku ciyê te tune te vê derê çandiye ne ciyê hewe tê daha zêde hildidî. Isane, rast e, isane. Lê cînarê te gi kartola direşin ema tu tenê. Gi direşîne, gund gi direşîne. Erê. Lê cî wê xweza zevî tune tu karî herî zeviya jî biçî. Ew dero dûr e kortola re nabe gerê yêrê av bê ser av bê ser lema erê sone. Lê sira ku tu van kartola derdixî nav xweliyê tu gaz cînarê xwe kî bêjî werî yalî me gelo yalî te dikin? Ez ku bêjim bê erê ez ku bêjim bê werne belkî bên yanî mîna berê cînartî tune tabî cînartiya berê însanetiya berê tabî tune. Yanî ku ez gazî dikim Ekrem yeka ku pak bibire ez bêjim wer tênê. Lê ez ha pêş xwe dinêrim qeleqa kermê miya ne wisa. Lê te ça fenî çêkiriye te eva kara ça te eşê te qeleq zêdayî a nav gund de ortê çêdikin. Te tiştekî dinê çêkiriye vira. Ça te eşê te. Ya me yêr me tune yêr me tune ber duyêr wî gum bû diye me jî ber duyêr dal da. Lê tu xwe notanî endezyarekî mühendizekî Tiştekî dinê te çêkiriye. Erê wele. Ev jî karekî hiş lazim e boy vî karî. Em kurmanc çaresiziya me hebe. Erê. Axtê çaresiziya me de em biza min heye em xwe re her tiştî uygun dibînin çêdikin. Tiştekî pir baş, tiştekî giran got. Erê wele sorry. Lê. Çok. Ez dibêje jin in, jîr in. Em ku hez bikin em dikarin her tiştî bikin. Tabii ki wele isana rast e. Em jinê kurmanca tabii ki diha em beleng heşê me lê tê me derê tenewînî belengozî dîtiye ji em her tiştî xwe re dixine îş örnek çêdikin. Lê. Erê wele. Naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te ava. Tî ser serê min, ser çavê min û rehet te vir hatine. Em zaf memnûn bûn, zaf sevinmiş bûn. Allah razı olsun. Xatirê te. Ser çava, ser sera. Merhaba ji te re, navê te xêr? Safiye. Hatiye Sefiye, me dûr ve dît tu na bostin de çi dikî gelo? Me bostan çandiye em radikin. Gezê, fasulî, meke. Ev ê pişme çi ne? Kartol, gundir. Gundir ne wana? Erê. Ha, gundirê şirîn in a? Yê ek yê re dixine ekî dixine reçel. Ha, tu xwe ji çê dikî ew reçel? Erê. Ha, tu dirfoş an têra tê dike? Têra xwe. Ev çi ne? Ew ji misir. Ew ji misir. Kartol, kartol te derxistine? Me derxist bire malê. He, çiqa kartolê te îsal derket? Wele du torbe. Du torbe têrê derket? Erê wele. Xazla te hinekî zêde bire. Çand bida. Yêra wê hişk bû, yêra wê hişk bû, yêr tene bida, yêra me tene. Ja eva çiya ji yêra te nîne? Xêra xwe da me, me rakir çand. Li ber kartolê bostanê te av dikişe. Yani tam ciyê kartola vir e. Ji tene yêr hindik bû de me nikira bostan nema. Xêncî xêncî kartola kundir daha çi te re şand? Marûl, maydanoz, tere, gê pênîn dixwe. Gizir? Gizir, çi bêjî wele. Lê ev ê destê te? Fasulî me gi çandiye. Ana tu ema gişkê tu vana ve tirşînê çêdikî çi çêdikî? Em tixne tirşîn. Wele. Tu salê salê vî karî dikî an? Em salê diçûne rincberiyê em îsal vira mana me kiriye. Wele. Hema jinê vî gundî esa bêcermîş nake sala talix mala talix me gi çandibû. Wele. Ê hîmî wan ke? Ê nokin. Ji gunda de ez tiştek te re bêjim. Her dinênê divê bira. Hatî ez te re tiştek bêjim. Gunda de hewce ye ku jinek karekî bizanbe gere notilî berê hîmî cîna re jike. Mînak berê jina mesela tewn zanûn ya. Jinekî ku gundekî de tewn zanû hîmî jinê gund gişkî dikir. Xwezî tu sal kedinê ev pirsa min bira vê hişê te karê ku tu zanî Rayî cînarê xwe de. Zata hene cîn hene cînarê me vira çandin me jê re darik marik berda çêkin gi fasolî salatalik malatalik me wan re çandin. Wele. Cînartî ku karekî merî bizan bi alîkariya ev di bike hîmî ev dike tiştekî herî zêdeyî baş ew e. Tabî zanistana. Ber ku ew jî belkî hîmî zarê xwe ke bê îşte xatiya filan kes hîmî min kir û ez jî rayî te dim. Eva kara bi re sala ev alîkariya berdewam ke. Ji na çandina em mesela di ne hineko nan hineko dixeydin dibê we çima nedaye me. Ê hûn ji xwe re biçînê me ancak têrê xwe çandiye. Lê bak ev kara notanê ku merî mesî girtinê gere hîmî kesî neke mesî xwarinê. Mesî girtinê gere me hîmî ke ku îsal te xestin tu jî bêje ez îsal bime we lê sal kedinê hîmî we kim. Wisa min jî sa gotin. Emrê te çend sal e gelo? Emrê min 54 e çiye. 54 e? Tu cîvanî he. E tu cîvanî he lê. Pêş te en az 23 sal he. Vî 23 salî de hîmî giş kake. İnşallah. Bira givî karî hîm bin. İnşallah. Tiştekî herî baş e. İnşallah. Çend zarokî te ne xatî? Şeş. Gi dora te ne an? Wela gi zewcî ne çîne du heftanê bêkar mane. Wela. Di qîj Cîvan in. di qîj çar kur. Tiştekî baş A e. honî bûka min e ew ji qîza min e. Te got gi dora te ne an çûne bajarê mezin? Çûne çûne bajarê mezin van dere tine ne. Wî wextî têne van dêra dora te? Havînê têne. Havînê têne? Niha jî çûne. Payîzê jî diçin. Erê. Tu havîn zivistan hema sa vir da disenî. Na na em ê zivistan hene Îdirê. He Îdirê tu disenî. Lê vira ango Îdirê sar e ne wisa? Vira da divê sar e wela vira nema me divê vira zaf sar e. He qet salekî vira nema. Na na ebûktiya xwe da ma me niha nema me. Em ayrılmış bûne çûne. Ev newiyê te ye? Çi xweşik e newiyê te. Neviyê min zaf beter e. Min destmalê serê xwe li ser xwe. Çend newiyê te hene? Neviyê min pênc heb. Pênc newiyê te hene. Qîzek çar kur. Xwedê emrekî qenc bide te jî wan newiyê te jî. Mala te ava, naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mana malê çayekî bixwe. Nanekî Gelekî gelekî spas. Hema tiştek wele. Gelekî spas me nan jî xwar, çay jî we xwar. Mala te ava xatirê te. Ser çavê min, ser serê min. Merhaba ji te re navê te xêr? Ferhat hûn serçava hatinin. Kêkê Ferhat gelo ev gundekî ça ne? Tu îro ber çi hatî vî gundî? Wele ez hatim serxweşiyek me exrebek me vefat kiribû ez hatim wira. Xwedê razî bi te reşî. Ez Qersê lim Bozxişê de me. Gundê Mûrayî em eşîr in. Em a viran hatin exrebê me ziyaretê wî. Em tên derin vira gundek xweş e. Zozanê vera tabî zozanê me nagire ama zozanê Qersê de a xweş e ama vira naşî baş îdare dikin îşte em îdare dikin. Vira anko anko Qersê germ e. Ana gure Qersê vira germ e. Qers çiyayê çiya pir sar e. Tu çi şoxlê re gelo mijûlî? Wele ez înşaat îşî çîfçî heyana mêze dikin xwe re erê debara xwe qe derbas dikin gundî werey kişk werey. Lê te got ez hatime serxweşî. Serxweşî berê yê Serhedê tu çûne serxweşiyê şekir dibirin. Nika jî lê isan e? Isan isan e belê belê isan in disa şekir çay dibin. Edetê me de şekir tune çay şekir e. Vira tade sade vira şekir dibin. Ha edetê me de çay şekir dibin. Vira da sade şekir dibin. Lê ku çend roja şûnda hûn têne serxweşî? Carê hûn têne şînê peyê re jî têne serxweşî. Em carê tên şînê paşê jî du sê roja şûnda jî tên serxweşî şekir tînin. Vira edetê wan e şekir tekiz çay tune. Em tên çay şekir tînin çay naynin. Derengî mase tu du pakêt se sê pakêta bîne. Tabî mezin şekirê piçik naynin yê girdînin. Tîne ser xweşiyê didin, dilê wan xweş dibe. Û qeşî misadê dixwazin ji em derin. Me zû melmeketê me jî dûr e, em tam sê saeta tên. Qersê, Qers Sêlim Bozxuşköyê ne. Gundê me jî zozanê me xweş e ma. Zozanê me, zozanê vira, zozanê me nagire. Vira ciyê asê ye, wira hinekî asê nîne ha dûz e, ne wisa? Wira dûz e, wira çiyayê xweş e, eraziyê wî, ekina wî, misa zaten vira jî yê miletê vira jî tê çiyayê gundê me distînin, pez mezê xwe tînin, heyanê xwe tînin, tên wira barin mişt dibin. Em vira tên derin, sûreklî tanişê me hey, exrebê me hey. Zaf rind e, vira jî gundek baş e, miletê vira jî baş e. Wele were hesa. Spas mala te ava, naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te ava xatirê te. Xatirê te sağ ol. Xalo, merhaba ji te re. Navê te xêr? Navê min Mistefa. Soçmiya min Qiziltaş qîja min e baş. Xalê Mistefa, nika em hatine gundê Zorê. Gelo ev gundekî çan e? Hina me re bese gund bike. Baş e, gund temîz e, gund xweş e, baxê wî heye, baxçê wî heye, rind e, hema em xwe rehetsiz in. Em destê yayleciya Îdirê, dewleta Ropo em aciz dibin. Lê xalo, ez dixwazim tu hinekî behsa mêvantiya vî gundî bikî, cînartiya vî gundî bikî. Em cînarê hev in, bavê me, bavpîrê me, hela diha hê zêdê me gi birê hev bûne, gi hev re çûne, gi hev re hatine, qonax in, rind in, xweş in, geçima me zaf rind dibe. Roja şîna şayiya da gelo ev gunda alîkariya hev dike? Ev gi alîkariya hev dike. Gişt. Emrê te xwe çend sal e gelo? Emrê min 75, 75 sal. 75 salî tu. Lê emrê te hemû vî gundî de derbas bû? Hemû vî gundî de derbas bû. Kalê min vî gundî de derbas bû. Pîrê min vî gundî de derbas bû. Bavpîrê me vî gundî de hat derbas bû. Em hela hê viran in lê em teref Îxdirê Ehlê Îxdirê, gundê Îxdirê, em teref vê dewleta Tirkiya Îdira me em lê aciz in. Dewleta Lê xalo, lê xalo. Tu dojî emrê min 75 sal e. Ku tu ji şûnda dizvirî, emrê xwe dinêrî. Vî gundî de masa derbasiyê, gelo xem û xayalê te de çi derbas dibe? Min tişta nîne, ez wer hatime wer diçim. He. Her qemit ne Kürdüm Tirk dibêjin ne qulwelayî û xudum Tirk dibêjin. Hayalê min qet tişt ez çê nebû qemik ne Kürdüm ne min dî çû boş çû hev. Hani. Wexta ku wexta ku tu cîvan bûyî. Gundê we hundirê kendalekî ye, dora we jî gi asê ye. Gelo van dera, van asaya, van çiya baniya Tu sira ku cîvan bûyî hevalê xwe ve digeriyayî te çi dikir te vî gundî de gere şivantî kiriye tu çûyî ber pezê xwe te çi kir? Em çûne ber pezê xwe pezê me bûl bû heyna bav pîrê me em zengîn bûn dewra me hebû peza me hebû hemû me ancax îşê xwe dikir niha em hev cihê bûne birayê min çûye ez tenê mame ez nexweş im ez erdê me eryaşê min derbas bûye daha Ê daha boş de daha gelen gidene Tirk de. Tu xemgîn bûyî xalo. Lê tu tena yan zarê te dora te hene? Ê zarê min sê qîskê min hene. Yek Afyonê ye, yek Tuzce ye, yek vir e. Ew naçûne mêr. Hema ez ma me pîreka min ma ye. Jin ma ye. Lê xatî ku ye xem dora tu? Xatî malê ye. Îşê wê heye, guca wê heye. Ew zêde nikare bigere erdê ye yanî ha îşte mal dane. Tu teze tu rayî te got ez hinek xwe re nav gund bigerim. Tenekî ha hewayê hildim. Ez ê emeliyet bim, kes tune min bive bîne, lê lay min tune, tiştekî min tune, ez ha perîşan im, ez im ev torin in, torin jî yê hene îdirê malê xwe, erê neviyê min in, ev noj torinê min in, hatine ba me mêvanî, ew ê ji herin îşte. Yaşanıyoruz, yere qeder em dişin da, em heta ku meşiyan em ê herin. Lê xalo te gava te lê me re got ez heneka jî dikim. Gelo ku bêrê tu zanî bêrê gunda da top dûn dengbêj digot, henekçiya digot. Te guh da wana tu hîn bûyî gelo çito tiştê şanoyê tiştê notanê tiyatroyê çi? Qelbê min dimîne, divînî Zêde nikarim xeber dim, ez nexweş im. Erê derbas dibim, ez nexweş im, ez ê herim emeliyet bim. Çokê min wermîne ha. Ez ê herim emeliyet bim, qelpê min jî heye. Ê qelp nahêle ez emeliyet bim. Sahab jî tune, em bê xweyî ne. İşte yaşıyoruz yanî bêle em meşgul in îşê xwe re mesela mala xwe re xwe re maldan rûniştine. Xalo te re derbasûyê naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te ava, xatirê te. Ser çava tu jî xweş bûm te re were kêfxweş bûm. Zaf hez kir û xelqê kudanê çi ciwarî tênê û ku hêlê tênê û kuda. Xalo notanê geroka gunda digerin, bername dikişînin. Xaloyê notanê te re diaxivin. Xatirê te. Xêr be, selamet, ser çav. Xalo merhaba ji te re navê te xêr. Navê min Îsa. Xalê Îsa ez dixwazim te re bêjim. Gelo ev gundekî çan e? Hinekî min re behsa vî gundî bike. Gelo mêriftayî mêvantiyê vî gundî de heye? Wele eva gunda bol misafîrperwer e. Gundê me bol misafîrperwer e gundê Zorê. Gundê Zorê. Belê. Gundekî mezin e ne gundê Zorê? Belê belê gundekî mezin e. Gelo çend sal e kal bavê te hatine vî gundî? Wele çend sal e yanî sed salî zêdetir e Hûn vî gundî. Em vî gundî danin. Lê gundî hemû hûn her meh vî gundî de an zozanê we hene gelo? Tabi tabi gundê me hene zozanê me hene. Barê diçine zozana? Em naçin. Em em berê diçin niha naçinê. Kes naçe an hûn naçin? Em naçin. Gundê me xwe zozan e zate. Lê gundê gundê Îdirê an ciyê wê asê ye, bilind e. Eynî serma Qersê van dera heye. Ne wisa? Rast e. Raqam olarak 2000 üzerindedir yani ha. Du sidî zêdetir e. Evet, du sidî zêdetir e. Lê berf zêde dibare gelo vî gundî? Wala îklim Değişmiş bîye mîna dewra berê nîne. Berf zêde çênawe. Sê çar sal e yanî berf baya hindik e. Lê ez dinêrim av nav gundê wê de dikişe lê zirav e. Lê berê jî zirav bû ew ava. Berê av bol bû niha av dane eskeriyê dane bitûnê van cîvar gunda dora gunda ava me kêm bîye. Belê. Ez dixwazim kekê ji nas bikim. Navê te xêr? Navê Mistefa ye. Kerema xwe dikarî hinekî nêzî min werî? Belê. Kekê Mistefa. Kerem ke. Lê eva gunda cîkî asê ye. Zêde hûn dêwêr xweyî dikin an pêz xweyî dikin? Em hem pêz xweyî dikin hem jî dêwêr xweyî dikin. Vira meşgûliyeta me ji sada heyîn re ne. Başka yanî gelêreke me esa em bên lê bê tune ye. Heyîn nabe em lê îdare nakin. Lê debarê xwe xêncî heyîn Gelo zeviyê we hene hûn çi direşînin wan zeviyê? Em gênê cih once wana jî direşînin. Gelêra me jî ew e. Başka herhangi gelêreke me tune. Lê îsa xweza. Kartola jî em direşînin. Belê. Nav gund de direşînin? Nav gund de, fêza gund, bintara gund em gêra wê. Wana top dikin têra têra xwe direşînin an difiroşin jî? Berê zêde zêde bû difirotin. Niha ancax têrê dike. Ancax qet têrê jî nake. Av ku kêm bû. Av ji kêm bû, belê av kêm bû. Av berê pir bû. Av evan cîvarê gunda hêja Îsa jî got. Cîvarê gunda gişka yanî heqlî heqsiz da artıq terefê muxtara da. Belê belê. Av sa dan wê siqintiya em bol dikişînin ji derheqa avê de. Hata vê ava me xwarineke em dixwin ew jî ava jorê ava çê me dikeve boriya tê em sewî terî pê îdare dikin. Lê ez issa zanim ku îdir, îdira rengîn bol darê êmîş hene. Lê ez hatime gundê wê ez dinêrim qet dareke êmîş gunda tune. Gelo çima dareke êmîş gunda tune? Darê êmîş wele berê di çandibin neçandibin ew ê pir nizanim yan sadece ev ê erîk yan tirşik dibêjin. Erê tirşik dara tirşikê heye gunda. Dara sêvê jî heye. Lê şeklê dinê yanî ew meyve dinê yanî qeysî olsun, şeftelî olsun diğer ew neceribandiye qewe me neceribandiye. Hava biraz sert e yani. Hava biraz sert e yani iklim olarak mesela bira belki işine me denemiş nekiriye yani. Lê gere merî biceribîne ha. Biceribîne Isa me denemiş nekiriye yani. Erwer nehatiye ceribandinê. Lê ez dixwazim tiştekî daha bipirsim. Van dere ku şînek gunda çêwe, şayîk çêwe. Alîkariyê cînartî heye gelo? Tabi tabi maşallah cem ev ra zaf rind e. Hûn dest avêjine hev de? Tabi tabi em dest avêjine hev de. Dikin. Yanî wê karê de hemdê Xwedê re çok şikur toplum yani hata diyebilirim eva cîvar gunda xaziliya xwe metînin. Xaziliya xwe tînin. Derheqa camî cemaata de olsun, derheqa şîn û şaya de olsun hemdê Xwedê re çok şikur wê karê de yanî cîvar gundê dora Îdirê jî xaziliya xwe metînin. Tiştekî baş e erê min dit. Naskirina we her du jî ez pir kêfxweş bûm. Mala we ava xatirê we. Ser çavê me. Ser sera radin. Ser çavê me. Ser ser çavê me radin. Navê te xêr? Xezal. Xatiya min e Xezal. Gelo tu çend sal î? Nizam wala nizam. Ser sedî zêdetir e ne xatî? Nika em hatine gundê Zorê. Xatîke min e ser ser sedsalî ye baba min e. Xatî gelo berê te tewn çê kirin qe? Tewn. Min çê kir. Wala. Lê tê hişê te gelo te ça çêkir, çiva çêkir? Daha hez çi çizam çizama. Wî çayî cehil bûn me çêkir niha jî daha çizarim. Te çend tewn zêde tewn çêkirin te ew tewnana ça kirin? Ew ça kirin kirin firotin mêra xwarin. Malkê malê dibir difrot dixwar. Ja jin dişixulin, mêr jî dun dirfoşin ev tiştekî ne baş e ha. Lê mêr jî bir difrot dixwista mesrefa mala xwe kulfetê xwe dixwarin. Kulfetê xwe lê dinêrin. Lê xatî cînartî vî gundî de hew berê. Cînartî? Cînartî se hebû te digot bav biran in. Esta ji hev de hez dikirin. Gund gi hemû hev re baş bûn. Hev di re baş bûn. Wala se hev di re baş bûn, se hev di rê dibirin. Ewa dew ewa dewra ne baş e, ewa dewra xwe re zêde bû. Zêde û ne wisa. Ney tewî. Lê xatî nav gunda çemek dikişe. Berê ew çema isa ziravok ku an av zêde û gunda. Av çem zorê li heye tê birînê av kêm dibe. Av neyê birînê av çem dikişe bol tê. Milet pê erdê av didin, erezî av didin av kêm dibe. Wisa nebe ava wê pir e. Lê xatiya Xezal, navê dê û bavê te tê û hişê te. Navê diya te çi bû gelo? Navê diya min Hacê ye. Hacê. Lê gelo qet tu bîra dewrê berê dikî? Ya daha ona bîran çûne. Wala. Lê çekê te berê hebûn gelo kincê te, dêrê te, apûrge, gul gulî te esa xwe dikirin? Me xwe dikirin lê. Wele. Kiras? Kiras jî dêre jî me xwe dikirin. Mêzer, qolçax. Wele. Kofiya te jî hebû berê? Hebû lê. Marxê mala me mir min kofî girt avê dabû. He. Lê berê ku marxê malê diçû ber rehma Xwedê, jina kofiyê xwe derdixistin. Me kofî girt avît min kofî neda serê xwe. Lê ew çekana te xwe zanû bidûriyana. Nedam tu çi dibêjî deng te nayê min. Te dêrê apûrge didirûtin berê. Erê me didirûtin xwe bi dest didirûtin. Destava te didirûtin. Me dest didirût xwe dikir. Lê ku cînareke te nizanbû Te yalî wê jî didirûtin qe? Wila cîno nizana hebû ra nîşanî merba da. Hene û kesî nîşanî merba neda. Yanî xatiya min dibêje dibê yê ku zane alîkariya cînarê xwe dikirin yê ku nizanbû jê re kinc dêrê apûrge didirûtin. Lê xatiya min rekî nexweş e ber wê ez hez nakim biwestînim. Xatî, naskirina te ez pir kêfxaş bûm. Mala te ava. Xwedê te razî be. Ser ser çava rawitî. Ser sera, ser sera. Merheba ji te re navê te xêr? Navê min Bedîhe. Xatiye Bedîhe. Gelo wê zivistaneke reşe dirêj ser me de tê. Te ber wê hasila xwe hildaye te çi çêkiriye boy zarokan? Min boy zarokan niha rûn helandiye, min penêr girtiye, min toraq girtiye. Ew e. Lê îsal dibêjin em van dera digerin dibêjin xweza rind û ber wê şîr jî zêde û. Belê, belê şîr zêde bû hema heyanê me hindik bû. He, çend heyanê we te hebû? Wela sî pezê min bû. He, sî pez. Pezek sa bû li dest min de tune û sê çêlekê min bûn sî pezê min bû. Lê tu wan şîrê çêleka pêz tev hev didikî an? Na, ez yê çêleka ayrî hildidim yê pêz ayrî hildidim. Rûnê pêz rind dibe, rûnê çêleka? Rûnê mesela hinek rûnê pêz hez dikin, hinek rûnê çêleka hez dikin. Ê tabî ki rûnê çêleka mesela yê pêz yê çêleka bihatir e. Lê yê çêleka daha baş e. Rengê wê hem zer e hem jî notanê morî morî ye. Erê rengê ya baş e hema ew bol şirîn e, tama wî daha zêde ye. Qatixê pêz daha rind e. Tabî kî qatixê pêz rind e, penêrê pêz rind e, weke yê çêleka nîne. Yê çêleka yanî bin yê pêz ran e. Lê hûn wan hasila xwe dikine eyara an dikine şota? Wele berê me dixiste eyara, ez yanî niha milet eyara da nagire, ez eyara da digirim, ez paşê dixime laylona tê de tev hevdu dikim kiras dikim. Lê milet sa nake. Toraqa min ya gişka xaştir rindtir tê. Lê toraqa eyera tê daha baş tê, daha rind tê. Tabî. Hala ez sa yanî em sa dikin ew e. Lê xatî vî gundî de tu dest pê kî eyarekî çêkî gel û cînarê te ya tu gazî yekî kî ya li te dikin nakin? Wela yê tabî kî heye heye. Weke berê na, berê yanî tabî kî merhemet, însanetî ya berê bû. Niha ha qasî yanî însan însên navêje bol hedûsî, dexesî çêbûye. Lê berê yanî pir hev hez dikirin, dexesî tune bû. Niha yanî pir hev di dexesiyê dikin. Issa, deng ne. Tu ji xwe vî gundî de hatî rûyê dunê gelo? Belê. Erê, qîza vî gundî me, bûka vî gundî me. Çend zarokê te hene gi dora te ne an çûne bajarê mezin? Wele zarê min niha di du vê derê nînin ew nê di nê vê derê ne. Şeş zarê min in. Xwedê yardimçiyê te be. Erê. Te got du zarokên min çûne bajarê mezin, dixwînin çi dikin wê derê? Na wala wala yek zewc ye erê erê. Yek zewc ye yek jî bêkar e. Wira dişxulin. Zara te herî piçûk gelo çend salî ye? Ya çûçik çend salî ye? Wala nizan. Bi her hal na 15 tune. Ha 14 salî heye. Rojîn 14 salî ye erê. Naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te ava, xatirê te. Ez saxiya te dixwazim, tu baş bî, ser çavê min re hatî, her zeman tu hebî. Tu jî her hebî. Berê temaşevana hêja bernameya me Serhedê îro gundê Zorê girêdayê bajarê Îdirê vir de qediya. Heta pêşberîke dinê bimînin xeyr û xweşiyê de. Xatirê we.